Belê na jî Hisên Omer berpirsê dîska Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li stûdyo mîvanê min e. Hisên bi xêr hatî. Raporta te temaşe kir. Sebeba qedexekirina Rûdawê çi bû? Sebebeke siyasî bû yan jî Rûdaw ne pabendî dîsîplîn yan jî prensîbên rojnamegerî bû? Rûdaw li rûmela xwe Rojavayê Kurdistanê weke her deverê dî, weke her devera ku Rûdaw lê îş dike, hinek pîverê pîşekariyê ê bêalîtiyê bi kar têne. Rojavayê Kurdistanê jî Rûdaw heman pîver bi kar tanîn. Rûdaw ne beşek bû ji nakokiya siyasî, ne alîgir bû, ne tevlî rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê nedibû. Bûyerên ku çêdibûn, tiştê ku diqewimîn Rojavayê Kurdistanê Rûdawê bi mîheniyet, bi bêalîtî, bi pîşekarî vediguhestin. Rûdaw bûyerên siyasî, şîroveya siyasî yan helwesta siyasî ser nedida, tenê zanyarî vediguhestin, şîrovekirin û helwest ew ji aliyê siyasî re dihiştin. Hemû aliyê siyasî derfet hebû li pêşiya wê na ku di Rûdawê de nêrîna xwe bidin. Ji xeyrî wilo jî ji xeyrî bûyerên siyasî Rûdaw xema miletê Rojavayê Kurdistanê xwaribû. Bi hemû çînê xwe, bi hemû pêkhateyê xwe, bi hemû derd û êşê Rojavayê Kurdistanê, heta zarokên di pêçekan de ê Rojavayê Kurdistanê Rûdawê xema şîrê wa dixwar, raport sir dikirin. Di riya Rûdawê de bi dehê kesa, eger em nebêjin bi sedê kesê kêm deramet û rewşa wa xirab ê yan tenduristiya wa bi hewceyî çaresiyeriyê bû di riya Rûdawê re karîbûn bigihine merama xwe ku werine çareserkirin. Rûdaw hîç destkarî di rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê de nekiribû, ji ber wilo jî di baweriya min de ew biryara ku hatî biryareke bêhtir siyasî bû, girêdayî ew aliyên siyasî ê ku desthilat in Rojavayê Kurdistanê û her piştî wextê biryara qedexekirina Rûdawê der jî ket, Rûdaw bi reaksiyona û bi rudûd efala mamele nekir, Rûdaw her ew xeta xwe ya bêalîgirî, xeta xwe ya pîşekarî berdewam kir û her Weke roja piştî qedexekirinê û roja berî qedexekirinê Rûdawê bi hemû şêweyî bi heman şêweyî karê xwe li wê derê berdewam kir. We hewl neda meselen yani hinek kanalan vekin ku bikaribin yani ew ew pirsgirêkên navbera xwe û aliyên desthilatdar de li wê derê rakin? Her di kêlîka ku biryara qedexê derket Çi li herêma Cezîrê bê, çi li herêma Kobanê bê, bi daxuyaniyê fermî Berêweberatiya Giştî ya Rûdawê, Tora Medyayê ya Rûdawê bi fermî ew kar karekî neba şaş dît û dawe kir ku rê li pêşiya Rûdawê û hemû medya azad were vekirin ku Rojavayê Kurdistanê karê xwe bikin. Ev e xizmeta Rojavayê Kurdistanê dike, xizmeta gelê Rojavayê Kurdistanê dike û niha jî Hewl hene û di dema talî de jî ez dixwazim şikere jî bêjim yanî her wextê Rûdawê berê jî kar dikir em pabendî wa yasa û rênimayê ku desthilatan li Rojavayê Kurdistanê rêveberiya xweser cîbicîkar kirin Rûdaw pabendî wê bû. Her niha jî eke Rûdaw her wextekî rê ji rê were vekirin Rojavayê Kurdistanê kar bike wê pabendî wan pîvera bê. Niha Rûdaw di hewldawnê de ye û ew şirût û mercê hene jî heta di nav de jî Bac yan jî ew mesela rusûmê karkirinê Rûdawê ji 10 heyva ve pere dane li Rojavayê Kurdistanê. Yanî dema pêş de îhtîmal e ku careke din ofîsên Rûdawê vebin. Bi rêyek yasayî Rûdaw hewil dide ku vegerê. Cihê mixabinî ye yanî ez dixwazim tiştekî zor bi rastî bi hemû karmendên Rûdawê û belkî bi xelkê teva nexweş e ku Rûdaw li Rojhilata Navîn tenê li Îranê û Rojavayê Kurdistanê qedexe ye. Mixabin di demekê de ku rejîmeke weke rejîma Îranê karê Rûdawê bi fermî qedexe dike, em nikarin ne li Îranê û ne jî li Rojhilatê Kurdistanê bi fermî kar bikin. Rojavayê Kurdistanê jî ku desthilateke Kurdî lê heye, mixabin ku li her du aliya were qedexekirin. Em hêvî dikin ku desthilata Rojavayê Kurdistanê careke dî li ser vê meselê rawestê û rê li pêşiya medya azad negirê. Gelek spas Husên Omer berpirsê dîska Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê yê Tora Medyayê Rûdawê mêvanê me. Spas.